Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjît, Pênc tişt yê tên eger derkeftin û ez hewa bi Xwedê diparêzim ku tûşî hewe bin. Û derencamê wan bi vî şêwe ye, Êk, Eger zîna derkeft û bi aşkira hate kirin, dê Xwedê nexweşiyê dikuje ku bi êş belav ket ku li nav miletên borî de nebûn. Du, Eger kêm û kasî di kêşan û kirîn û firotinê de hate kirin, dê tûşî hişke saliyê û zehmetê bin û dê tûşî zordariya kar bi dest de jî bin. Sê, Eger zekat nehate dan, dê tûşî hişkatî û baran nebarînê bin û eger ji ber giyaneweran nebû, Xwedê çi cara baran bo hewe nedibarand. Çar, Eger hewa peymanê di Xwedê şikandin, îlla dujmin dê li ser hewa zal bît û dê hemî xêr û bêrên hewe bet. Pênc, Eger hikmî bi wê neken ya Xwedê bo hewe îne xwar, dê kerb û kîna Xwedê li ser we de hête xwar.